Belê rojek ji roja zivistanê lê me ev roja xwe ji biharê dizîgê. Di rojek wanî ku tav heyî û ta hewa jî ka pir xweş e. Li Mêrdîna Rengîn, li Dêra Zaferanê navê xwe yê din li Manastira Zaferanê dem baş were bînerên hêja. Niha ev manastira hanê a ku li pişt min dibînin wekî Dêra Zaferanê tê naskirin. Dêra Zaferanê navê xwe ji gihakî nebatiyeke ji vê dirêj ji wê gihayê digire. Me pirsî aniha mixabîn li der dorê tune bû yane me ew giha jî raberî we bikira. Belê ev dêra ev manastira hanê yan jî ka gotinek din bi kurdî ev xelotexaneya hanê beriya niha 1500 û tiştek sal berê hatiye avakirin. Avakarê wê Mor Hananyo yê. Yani Ezîz Hananyo ji hêla wî ve dest pê kiriye. Lê Dîroka vê derê xwe dispêrê heta 4000 û tiştek sal berê. Lewra di binê vê manastirê de, di binê vê dêra hanê de perestegehek heye di binê erdê de hatî çêkirin. Beriya niha dîroka wê ya ku tê zanîn 4000 sal berê hatiye avakirin û di ser rûyê dinyayê de perestegeheke din di vî bi vî şêweyî nehatî dîtin. Bi mîmariyeke gelekî nuwaze hatiye avakirin. Belê Dêra Zaferanê li ser wê perestegehê perestegeha rojê hatiye avakirin. Dêra Zaferanê 4 kîlometre dikeve rohilatê Mêrdîna Rengîn. Her sê aliyê wê jî çiyê hatiye dorpêçkirin lê pêşiya wê vekirî yê hêla başûr vekirî yê û deşta Mezopotamya beriya Mêrdînê wekî şijdakê li ber nigê piyê me hatiye raxistin. Belê em ê niha bi hev re li nava Dêra Zaferanê bigerin hem li perestegeha rojê hem li cihê ezîzan hem li Dêra Mor Honanyo Hananyo em ê bigerin. Evan cihên gelekî girîng in. Em ê bi hev re niha Li nava vê perestegahanê li li nava xewletxaneya Dêra Zaferanê me bigerin. Bêguman cihê wekî din jî heye, cihê rahîb û rahîbeyan heye lê hinek beş heye bêguman ji me re nevekiriye em jî nikarin wan dirana raberî we dikin. Çixwazî me bikariba ew der jî raber bikira. Lê bi giştî her cihê herî girîng ku bala mirov dikişînin em ê bi hev re niha Lê bigerin, kerem bikin. Belê bînerên hêja li Dêra Zaferanê niha em cihê herî girîng in. Vê derê jê dibêjin perestegeha rojê. Dîroka vê perestegeha hanê xwe dispêrê beriya niha 4000 û tiştek sal berê. Her wekî hûn dibînin bawakî gelekî nuwaze hatiye avakirin. Li hêla me ser milê min ê rastê jî ka hûn dibînin paceyek şibakeyek bi çûçik heye. Ew jî ka wexta roj hiltê dide wê şibakê. Lê berê di esla xwe di rastiya xwe de halê wê orjînal ne wanî bûye. Ev nîşa hanê temamî vekirî bûye û rojê dida hundir. Ew qas ne nizm bûye jî ka qasî metro metro nîvekê piştî ku dêr hatiye avakirin û şûn de hin tişt miş ketiye ax ketiye wanî mayî û wanî berdewam kiriye. Di rastiya xwe de hîn bê metro nîvek dijî ka kûr bûya û vê derê jî ka dora du metre jî ka ev paca hanê ku li rojê dinerî diviyabû vekirî bûya lê paşê ji bo ewlehiyê girtî û şibakeyeke paceyeke biçûçik tê de hiştiye. Ez dixwazim dîsa werim ser dîroka wê ji xwe hûn her wekî tê zanîn Dêra Zaferanê aydê miletê Suryanî ji xwe wan avakirî dêr a ku ser vê perestegê hatiye avakirin 1500 sal berê wek me got ji hêla Mor Xananyo ve hatiye avakirin. Dîroka wê xwe dispêre 1500 sal beriya niha. Lê ew li ser vê perestegê hatiye avakirin. Wextê gava din me dît ku rehberê wan wextê ku xelkê derve tê kar rehberê aydê dêrê heye. Ew rehber bi xelkê wanî dide naskirin vê derê. Dibêje vê derê pêşê me ê Suryaniyan ji rojê bawer dikir loma ev perestegeh jî ka wekî a wan bûye. Lê em baş pê dizanin ku wê dîrokê de Akadî hebûnin. Akad jî ka li jêra Mezopotamya jêrîn dijiyan. Ew jî ka hikûmdarî ji destê Sumeran wextekê derbasî destê Akadan bûye. Ji xwe wê çaxê ev civak jî ka ne li vê derê bûye. Piştî hingê. Em pê dizanin ku civaka Suryanî pişt demek nêzîk hatî vê derê cî bûnin. Loma jî ev perestegeha hanê dîroka wê xwenê xwe dispêrê beriya niha 4000 sal berê. Em dixwazin hinkî wer ser mîmariya wê bi rastî jî ka mîmariyeke nuwaze hatiye avakirin. Kevirê li jora me her wekî dibînin ji donzdeh sêzdeh qora pêk tê. Şeş viyalî şeş viyalî lê yê naberê de wekî kevirê kilîtê hatî bikaranîn. Û belê jêra wê hûn wanî wanî dûz dibînin lê jora wê hinekî wa wekî em bêjin silindirekî tu nîvî re jê bikê bi qubekî hatiye çêkirin. Lewra ji bo ku kevir eniya wan xwe bispêre hevdu û danekeve. Belê dirêjaya wan bilindiya beraya wan derdora metr û nîvekê du metra yê. Lê bera dirêjaya wan jî ka zêdeyî metrakê yê. Her kevirek jî ji xwe derdora du ton giraniya wî bi giştî jora wê derdora 600 tonî giraniya wê yê. Bê ku tiştekî xercekê yan tiştekî têxina bera kevira bawakî xwezayî lê bi geometrî kesê ku diyar e ku ev çêkirî yanê geometrî jî matematîk jî ka û fizîkî jî yanê ew ê ilmê fizîkî baş dizanîbû loma ev kevir wanî Bê qusûr birînin û bi cî kiriyê. Belê bi rastî jî wesfê wê mirov çiqas bide dawî nayê. Vê dirê jî ka ji Yezdan re, ji Yezdanên xwe re ajal sercê kiriyê, jê re nezir kiriyê, ji cihê qurbaniyan bûyê. Belê niha grûbek jî ka hat. Gavek din jî ka rehber jî wan re pêşkêş bike. Belê bi giştî perestegeha rojê wanî bû lê ez dixwazim Şeklê wê yê ku jora wê çawa yê, ez dixwazim wê jî ka raberî we bikim. Belê temaşevanên hêja Gurû jî hundir de ye û ji xwe rehber ji wan re pêşkêş dike derheqa dîroka vê perestegeha rojê de. Wekî gava dijî min got dîroka wê xwe dispêre 4000 sal beriya niha û Dêra Zaferanê li ser vê perestegehê hatiye avakirin. Min xwest ez kevira rê we raberî we bikim bi çi şiklî hatiye çêkirin jorî wê ji xwe her wekî dibîne binere kev ev beşê aliyê hêla rastê milê rastê yê yek du du sê çar xor tê xuyakirin lê Şeş ê şeşa şûn de êdî kevirê kilîtê dikevin navberê. Her wekî hûn dibînin li ser hêla rastê ve wanî wa yanî jêrî wî teng lê jorî wî fire wekî dîlimê petêx tu jê bike wekî dîlimê zebeş tu jê bike çawa ku alî hundir zirav bû û dervê wî stûr dibe ew wî awayî eynî wek tu zebeşekî di ber hev de dîlim bike û bike du felqe û wî awayî dîne lê piştî ewilî ji axê tije kirî dagirtî û ev keviranê hanê wanî danî ser û ê navê jî ka wekî kilît xistî navberê û bi wî awayî wextê ax jê derxistî ew keviranê hanê bi hev hatiye kilîtkirin. Ew qas zexm e ku ev dêra hanê nuwaze jî li ser hatiye avakirin. Belê bînerên hêja niha jî em li mala Ezîzan in. Mala Ezîza hûn dibînin cihê tirba alimên ola xiristiyaniyan yê xelkê Suryanîn in. Li vê derê hatiye definkirin. Li rast û çepê min, li hêla min a rastê sê heb nîş heye, li hêla min a çepê sê heb nîşê din heye, li pişt min jî li hêla rojhilat jî ka nîşek heye. Bi giştî heft nîş in û di her nîşekê de jî ka tirbek heye. Evan tirbanê hanê devê wan girtîn in. Ez ê niha bi çi awayî ku ola xiristiyaniyan yê ku xelkê Suryanî ji mezheba Ortodoksê. Bi çi awayî alimê xwe defin dike, niha em ê gave din bi hev re lê binerin, bi hev re binirxînin. Belê, van tirbanê her çarên viyalî wiyalî, herdê ewilî li viyalî û herdê ewilî li wiyalî min yê metropolikan in. Lê ê ku di ser wan re heye, alimê ku di ser wan re heye jî ê hersêkê hanê jî ka ê patrîk in. Belê, ev hersê tirbê hanê wextê patrîkek wefat dike, Deriyê berga tirbê vedikin, mesela em bêjin çawa bibêjin, eva berga wê yê, qapaxa wê ya niha bi xercê hatiye girtin, bi hev ve kelandî ye. Hingê vedike û hestiyê ku berê dide alîkî, yê ku nuh ew qiyafetê wî yê, cibê wî yê, ê keşîştiyê çi bi, ê ku alim çi bi yanî ola xiristiyaniyan çi li xwe dike, kesekî patrîk. Wan cil û berganî wî lê dike û li ser kursiya wî dide rûniştandin û berî wî dide hêla rojhilat. Bi vî awayî rojhilat bi vî awayî li ser kursiyê dide rûniştandin. Li gorî ola xiristiyaniyan dibêje Hezretî Îsa roja qiyametê ew ê ji hêla rojhilat de derkeve were. Belê da ku bi rêzdarî pêxemberê xwe pêşwazî bike. Belê me got va hesêkanê hanê ê patrîk in, her çarê hanê jî ê Metropolitan in. 640 salî Dêra Zaferanê vê derê navenda ola Xiristiyaniya ê xelkê Suryanî 640 salî navend bûyî vê derê. Yani 640 sal vê derê patrîk bûyî. Yani wek em bêjin Papa anha li Romayê yî ji bo mezhebê Ortodoksê ku xelkê Suryanî 640 salî Dêra Zaferanê navend bûyî ji bo wan. Yani ji ka teşbîhê de xeta çênabê. Çawa Mekka Kurda Musulmanan li kê derê yan jî Quds ji bo baweriyê wekî din çawa navend bû vê derê jî 605 640 salî vê derê ji bo xelkê Suryanî mezhebê Ortodoksan navendî kiriye. Lê piştî hingê di sala 1900 û ez bawer dikim 30 û tiştekî de derbasî Şamê dibe. Niha jî ji ber ku şerê heyî, ji ber ku şer û pevçûnê heyî, ji ber ewlehiya xwe. Xelkê Suryanî di demek nêzîk de dîsa mafê xwe yê ku vê derê îbadetê xwe bike û veke û têkeve xizmeta ola wan û baweriya wan dîsa di demeke nêzîk de vê derê dîsa çalakê vekirî yê. Bawermendê wan jî ka em bêjin wekî rahîb rahîbeyê wan jî ka li vê derê hene çend heb peywirdarê wan jî heye. Niha tirba vê derê de mala Ezîza de tirba herî ken ev e. Heger Xwedê neke yek ji patrîkê wan, keşişê wan ê vê dêra Zaferanê kîjan wefat bike, ev ev tirba hane ew ê bê vekirin ji ber ku tirba herî kevn e. Ev aniha a di dorê de ev tirba ye. Belê niha ez dixwazim îcar tişkî din raberî we bikim bînerên hêja. Dîsa Em dîsa di mala Ezîza de ne lê di wexta xwe de ev qubar jorî min bi zêr hatibû neqişandin. Lê wextê Tîmorleng digire ser vê derê her wekî hûn dibînin şûna keviran yanî şûna em bêjin wekî bi mexsûs li diwar hatin tehrîbkirin xaç xera kirî lê jorî wê jî ev quba hanê jî bi zêra hatibû neqişandin. Wextê Tîmûr tê vê derê hingê agirekî mezin vê derê pê dixe da ku wî zêrê bide helandin û vî awayî wî zêrê jî ka jor de dide helandin û ji zêr jê re dike loma hingî tehrîbat çêkirî belê evan ez karim vana raberî we bikim. Belê ev tiştê hanê, ev niqirê hanê wek tu wer di vê dirê vê dirê jî wek lê xistiye. Belê di rastiya xwe de vê dirê wekî xaçekî bûye. Lê tehrîb kiriye, herifandiye ev jî ka. Ez dixwazim deriyê mala Ezîzan ji we re hinekî tarîf bikim. Ev deriyê hanê 400 sal berê hatî çêkirin, ji dara guzî hatî çêkirin. Lê tu bi tu awayî wekî zam yani tiştê peve zeliqandinê yan jî ka mîx bismar nehatî bikaranîn. Ev gulê hanê hûn dibînin ji darê biriyê wekî. Desenê wekî motîfê nebatiyeke gihakê çêke. Ez bawer dikim me got Dêra Zaferanê navê xwe ji gihakê disîne. Ez bawer dikim ew giha ev gihayî. Bi vî awayî him pelê wê birî û tê de bi cî kiriye. Ev jî hunereke bi hesab bike 400 sal berê bêyî ku tu bismar bi kar bînî, bêyî ku tu tiştekî bi hev bizeliqînî bi kar bînî, bi awayekî xwezayî birî û tê de bi cî kiriye. Belê li viya li wiya lî me deriyê ji dara guzê yê ku mala ezîzan hatî jî hîn jî ser piyayî got disêx pê neke em jî ji bo ku xatirê wan em got disêx pê neke em naxwaz disêx pê bikin û yê ku tê vêra jî bira ew jî disêx pê neke. Bi rastî jî ka hêjayî û niha em bêjin wekî berhemeke entîke li ber pêşberî me disekinin. Belê em ê ji deriyê xwe yê guzê û mala ezîza li pişt xwe bihêlin, niha jî em ê derbasî cihekî din bibin. Belê bînerên hêja niha jî em li Dêra Mor Hananoyê. Vê derê niha jî çalak e û îbadetê xwe li vê derê dikin. Li Dêra Zaferanê vê derê rojê heft cara îbadet dikin. Çar çar cara wekî em bêjin sunet li gorî tedî mislimana mirov beramberî hev dibike. Lê sisê jî ka ser wan ferz e, sibê, nîvro, êvarê îbadetê xwe dike. Lê nava heftê de jî ka roja çarşemê, înî û yekşemê jî êdî ayîna dikin. Vê derê qesîdê xwe yê olî dibêjin. Li pişt min cihê alimê, cihê keşîş e, cihê ez jî em bêjin patrîk ya jî ka alimê wan ê navdar kî be ê dêrê, ê perestegehê ew ancax dikare biçe wê derê û îbadet bike. Yanê kesekî endamê ola xiristiyaniya yê ku suryanî jî nikane, kesekî ji rêzê nikare derbasî wê derê bibe. Ew kursiyanê hanê hûn dibînin ji dara guzî hatî çêkirin. Ya ku hêla min a rastê ez raberî we dikim 400 sal e ji dara guzî hatî çêkirin. Ez bawer dikim ji Hindistanê jê hatin. Alî min ê çepê jî dîsa emrê wê 500 sal e. Pa keşîşê hingê li wa derê li hemberî hevdu rûniştin û wî awayî îbadetê xwe kiriye. Ew nexşê li ser jî ji diranê ji qîlê fîl hatiye çêkirin û tê de hatiye niqirandin. Belê her wekî hûn dibînin ew jî ka li hîn jî ser xwe yê. Ev fleksiyahane jî hûn dibînin ev jî ka ê Keşîş Ezîz Mor Hanoyê 1200 sal berê hatî çêkirin bi boyaxa hatî bikaranîn jî bi darê bi bi boyaxên nebatiyan hatî bikaranîn orjînal e. Tiştekî estetîk navê tune yî navê tune yî. Hîn jî ew jî ka wekî xwe xwe mûnatî ser li hemberî me disekinî. Ev kesê hanê xizmeteke mezin ji vê manastirê re kirî. 1200 sal berê yanî piştî zanî sedsala 80 de loma jî kesayetiyeke ezîz di nav wan de nav ola xiristiyanî suryanî de û bi awakî rêzdarî tê bikaranîn. Belê em dizîvirin îcar jora derî jî Mor Yaqûb yanî Ezîz Yaqûb heye. Ev wêneyê hanê sed sal berê hatiye xêzandin. Ew him mamoste bûye, him şaîr bûye, him nivîskar bûye. Loma jî ê ku jêrî wî jî ka şagirtî wî yê di nava ola xiristiyaniyan de ke nav miletê Suryanî de kesekî rêzdar e û ezîz e ji xwe. Lê ew him rewşa wî ya ku him wekî memoste, him jî şaîr, nivîskar û şagirtî wî jî li jêra wî, li derdora wî bine hêla wî ya rastê jî ka ew jî pirtûkî wî bi wî awayî hatî xêzandin. Ew jî ka ew wêneyê orjînal 100 sal e emrê wî ye. Belê jora wê jî hûn dibînin 200 sal berê ji ber ku cemaeta ola xiristiyaniyan cî tê hinatî vê vê îbadet cihê îbadet dike teng bûye. Loma jî ew refkên jorê ew koridora hanê 200 sal berê hatî çêkirin lê niha ew nayê bikaranîn. Ew jî ji bo ku hin kes li jor de jî ka tevli îbadet bibin. Belê em ê niha ji Dêra Mor Hanonyo derbasî cihekî din bibe ku wê derê. Cara yekemîn matbaa tê vê derê, em bêjin di tê Tirkiye em bê tê dewleta Osmanî herêmê de cara yekemîn matbaya ku matbaya cara ewil tê Mêrdînê tê bexşî vê manastira hanê dike û cara ewil bi tîpê latînî ew matbaa tiştên berhemê çi ê dema serdema Osmanî serdema Osmanî dawî de dema komarê de ez bawer dikim sala 1926 ê 28 ê wê naberê de hemû belgeyên piştî derbasî ji yanî Osmanî derbasî komarê dibe hemû belgeyên dewletê yê fermî di wê matbaayê de tê çapkirin niha jî em ê biçin beşa cihê ku matbaa lê kerem bikin. Belê bînerên hêja ew matbaa em qal dike ew matbaa bi nav û deng ev matbaayê cara ewil matbaa tê Osmanî wê çaxê lewra 1876 an de ji hêla Qralîçeya Îngilîstanê ve Tê wekî diyarî dişîne ji vê manastirahanê re lê bi tîpê latînî bûye. Hin gêjîkan pê dizanin dewleta Osmanî bi tîpê erebî belgeyên xwe yê fermî dinivîsandin. Lê piştî di komar êdî tê avakirin şûn de di sala 1926 28 vê navberê de dest cara yekemîn li Mêrdînê rojnameyek bi navê Mêrdîn, Mardin bi tirkî bûye bi vê matbayê hatiye çapkirin. Yanî cara yekemîn li Tirkî bi tîpên latînî bi vê matbayê lê li Mêrdînê dest bi weşana alfabeya latînî kirî. Bînerên hêja cîhana em lê vê derê jî dêr e wekî dêr salê carekê ji bo vaftîzê tê bikaranîn vê derê dibêje dêra dayika Meyrem. Ev tiştên dîrokî li vê derê bi cî kirin lê salê carekê jî ka bi mebesta wek me got ji bo îbadet dike û vaftîzê. Vaftîz çi ye? Ev kevirê hanê ku hatiye kolan ji bo vaftîzkirinê tê bikaranîn. Her xiristiyan mecbûr e di jiyana xwe de carekê de vaftîz bibe. Lewra wextê vaftîz nebe nikare bibe kesekî endamê wê vê baweriya hanê. Li gorî ola xiristiyaniyan zarok gunehkar ji diya xwe dibe. Lewra ew guneha ji dayika Hewa û bavê Adem derbasî mirov bûye. Loma dibêje mirov, benê Ademî, Adem û Hewa bi xwe destpêkê de guneh kiriye. Loma jî zarokê ji wan çêdibe wekî mirovê gunehkar, zarokê gunehkar ji diya xwe dibe. Ji bo ku wî ji wî gunehî wî bişo pak bike û paşê bipejirîne derbasî ola xiristiyanê bike. Hingê di vê derê de alimê ola xiristiyaniyan keşe bi, çi bi, em bêjin patrîk bi. Alim yanî ji hêla alimekî ola xiristiyanî ve wî zarokî dişo û dide diya wî yanî êdî ew kes bû derbasî ola xiristiyaniyê bû. Lê balkêşê di ola misilmanan de zarok bê guneh e. Yanî zarok têrîkê cinetê, têrîkê bihiştê ye, em wanî dizanin. Di navbera ola de bêguman hin tiştê yawa dibêje cudahiya şîroveyê yanî şîrove li gorî baweriya xiristiyaniyan wekî gunehkar ji ber ku Adem û Hewa genimê qedexe yan jî sêva qedexe xwarî loma guneh kirî ji bihiştê hatiye avêtin dûrxistin ew guneh ji wê derê dest pê kirî ji xwe. Loma jî ka xiristiyanî dinirxînin dibê zarok wekî Kesekî gunehkar ji diya xwe dibe, loma dibe ji wî gunehî bişo. Lê ola misilmanan de wekî tê zanîn zarok wek me got têrîkê bihiştê yî û bê gunehe heta temenekî ku bîr bibe îdî bîra qencî û xerabiyê bibe jî ka guneh li ser tune yî. Belê bîner nêja niha min çiqas min çim we çim ev wêne raberî we kir. Ev textê hene pê dizanin ku çi qiral bin, çi em bê xanimê wan bi yanê çi key banû bi, çi key bi. Ji dema Misirê de û heta demeke nêzîk jî ka kesên esilzade bi yan jî ka kesê alim bi. Bi vî textî di vî textî rû diniştin û mirovan ew dida ser milê xwe dibirin cîkî dibirin cîkî. Lê em vê derê dibînin li ola xiristiyanê de koletî qedexeyî koletî ji xwe di gelek dînê semawî de gişa de ji xwe qedexeyî. Lê ji bo ku mirov netabe ev textê hanê wanî hespek li pêşiyê û hespek li li pêş hespek li dawiyê ev textê hanê wanî pê ve bi qulpî bi em wekî hemûdê wan ve pê ve girê dayî û bûya wayî ji cîkî derbasî cîkî din bûyê. Ev jî balkêş e. Ez bawer dikim ev textê hanê derdora 300 350 sal e emrê wî hên jîka li saxlem ciyê xwe yî belê. Ev jîka bala me kişand me xwest em were parve bikim. Belê ev kevirê hanê jî ev jî kevirê vaftîzkirinê yî. Ji bo lê ji bo pitoka zarokên pir biçûçik. Zarokên nû ji diya xwe dibe hîn bi hewakî hesas bi nazikî vaftîz dike. Loma jî vajika Cirmê vaftîzkirina pitoka yê. Me xwest em jî were parve bikin. Belê bînerê ji ev çend hefteyê dawî yê em miqim li cihên dîrokî lê bi nexasim jî ka mabedên olî baweriyan em digerin. Çi mizgeft bi, çi perestegeh bi, çi jî manastir û dêrê wekî din bi li derdora Mêrdînê ji xwe pê dizanin Mêrdîn bajarê baweriyan in. Bajarê baweriyê qedîm in. Di Quranê de ayetekê ez dixwazim bi îzna bawermenda bi dibê lekum dînukum weliyye dînî. Ango tu ser dînê xwe ez ser dînê xwe. Heger her kes bi vî awayî tev bigere ez bawer dikim ew ê aştiya aştiya aştiyeke têkeve navbera însana û ev kaosa ku aniha heyî li meydanê ku hevdu qir dikin qira hevdu tînin însana nexasim li Rojhilata Navîn jî ka wehşetê ku kesnedîtî nema kesnedîtî tînin serê hevdu tînin serê me tînin serê miletê Êzdî tînin serê miletê Kurdên bawermend çi ji baweriyên cuda bi Li derdora Medîne em dibînin keşîşa digirin dixin bin çava yan jî ka kes direvînin ev ev bêtehamulî yê. Loma jî ka hêvî hêvî ew e ku hemû keşeyên dêra, hemû meleyên mizgeftan, hemû hahamên em bibêjin sînagogan û mûbîdên em bêjin ateşgedehan û her wekî din baweriya hemû wekî din çi pîrê êzidiyan û ê laleşan hemû rista xwe rola xwe bilîzi Da ku vê kaosa a heyî bide sekinandin. Hêvî û daxwazî ew e ku hemû bawermend rola xwe bilîzin di awakî erênî bilîzin û vî şerê navbera însanan de bide sekinandin. Bi vê minasebetê em tê dawiya bernama xwe Mêrdîn her wekî me got bajarê qedîm, bajarê baweriyê yî, bajarê xweşbîniyê yî. Belê ji bajarê Mêrdîn, ji Mêrdîna rengîn, ji bajarê baweriyên qedîm em ê xatirê xwe ji we bixwazin. Heta hefteyek din ê bimînin nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.